Di şexsê Şehîd Mezlûm Dogan de û hemî şehîdên şoreşê em hemî hevalan tevaketa xwe tîrêzgirtin dikin. Em ji bo agahiya ku derheqê jiyana Rêber Apo de li ser nûçeyan de belav bûne, kom bûn. Divê bê zanîn ku Serok Apo xeta gelê Kurd a sor e. Taybet wek ciwanan, em diyar dikin ku agahiyên ku li ser çapmaniyên tên çêkirin a faşîzm belav bûne, divê dêmêlist bê zelalkirin. Agahiyên ku derheqê Rêberê gelan de digirin çavkaniyê xwe tecrîda girankirî ye. Em hebûna xwe di hebûna Rêber Apo de dibînin. Ji ber vê jî ji niha zûtir de gerek ev tecrîd were şikandin û azadiya Rêber Apo ya fîzîkî misolger bibe. Ji bilî vê her qad wê bibe qada çalakî û serhildana û di her rewşeke cuda de dewleta Tirk a faşîst û hevkarên wê berpirsyar be. Dema mijar Rêber Apo be, hebûna me mijara gotinê ye û ji ber vê jî her cure helwest rawa ye. Wek ciwanên Rêber Apo, dervayî Rêber Apo tu kes nikare me bide sekinandin. Hetanî azadiya fîzîkî ya Rêber Apo nayê misolger ke jiyan ji me re û ji her kesî re heram e. Ji ber vê divê demîlîst, malbat û parêzverên Rêber Apo biçin Îmralê û şert û mercên hevdîtinê bên avakirin. Banga me li tevahî ciwanan e, her qadê bikin qadên serhildan û têkoşînê, destxistina azadiya fîzik ya Rêber Apo. Dem dema azadiya Rêber Apo ye, bê serok jiyan nabe. Bijî Rêberê Gel, Rêberê Apo, Tevgera Ciwanên Şoreşger, Yekitiyên Jinên Ciwan ên Herêma Firat, Kobanê, heftê Meyê Sisiyan 2021. Bijî Serok Apo! Bijî Serok!